ڕێڤەبەریە خۆسەر بریاردایە کوچەکدارên girtî yên Daişê dadgeh bike. Di daxuyaniyekê dijmediyayê re Kemal Akif berdevkê fermangeha pêwendiyên derveya rêveberiya xweser eşkere kiriye ku destpêkê ew çekdarên ku gilî li ser wan hene û destê wan di kuştina xelkên herêmê de heye wê bêne dadgehkirin. Serkirdeyê partiyekê li nav rêveberiya xweser ji tora medyayî ya Rûdawê re tekez dike ku wan daxwaza dadgeheke navdewletî ji bo çekdarên Daişê kiriye. Lê heta niha ev yek nehatiye bicihkirin. ما وەک ئیدارە زاتی ژی وەک تەلگەرە سیاسی ژی لە باکوور و ڕۆژهەڵاتی سووریا di hemû civînê xwe de di hemû karê xwe de me ji va dewletê navdewletî xwest me got ev va Daişê xwe va girtiyê xwe îstîlam bikin yan muhabib bin yan mehkemeke duwalî çê bikin bi rastî heta weke vê gavê tê bersiv nehatiye danîn mixabin إلا دنجنا وقوتي عربي بخجول بنو كوزير خارجية السويد 2019 جو أمجي بيرنا جو محكمة دادگاه كنا دولتي شبيبي Pirsa dadgehkirina çekdarên girtî yên Daişê ji sala 2019 yan ve gelek caran ji aliyê rêveberiya xweser û hesedê û mesedê ve hatiye got û bêjkirin. Lê heta niha te aliyekî navdewletî piştgiriya pêkanîna dadgeheke taybet bi çekdarên Daişê nekiriye. Lewma jî ew dibînin ku dadgeheke xwe jî damezrînin. damezrandina dadgeheke navdewletî karekî stratîjiya ji me re wek rêveberiya xweser wek tevgera siyasî ya Bakur û Rojhilatê Sûrî û bi rastî em vê meselê cedî digirin divê em kar dikin divê em vê meselê çareser bikin û divê ev dewletên berpirsiyar ber va welatiyê xwe de divê karekî bikin yan mehkemeke duwalî çêkin weke me xwest yan mehkemeke mehellî em çê bikin ew bişravê ser bikin. Li gorî amarên rêveberiya Kampa Holê ji tevaya 55,104 nişteciyên Kampa Holê 7,807 kesên biyanî ku hemû jin û zarokên çekdarên Daişê ne li nav wê kampê dijîn. Herwiha 15,000 girtiyên Daişê li zindanên rêveberiya xweserin ji 54 welatan in. Xalid Cemîl Mihemed, Rûdaw.